Temenê te dirêj bê. Temenê te nêzî çend salî? Hê emrê min bû teqrîben 80 kêm salek. Dema wextê ku şewata sînema Amûdê qewimî, temenê te çend salî bû? Şixulê 14 15 salî bûm. Ji mir hinekî behsa şewata sînema Amûdê. Şewata sînema Amûdê em li qehwê bûn. Piştî eşa me gola wa sînema şixulê em ê herin sînema a Cezayirê. Em rabûn hatin ahwilo sînema Tijeyê. Em derbas bûn em li devê derî sekinîn şipya. Tawlak jî li devê derî bû. Em ji tawlê vir dihatin. Şixulê nîv saetê tê ma nema agir pê ket. Li gorî li gorî zanebûna te agir. Ev gorî zanebûna me ez te dibêjim. Agir ji ku dest pê kir xalo? Ji aliyê motor, ji aliyê şerqî. Ez hundir bûm, hundirê sînema bûn. Em film difericîn. Me dî agir pê ket. Hundirê sînema digiş çewal bûn. Seqfê wê çewal danîbûn boyax kiribûn. Va ez te diekidînim yanî ha wilo bû. Me dî agir pê ket me got agirê adî îro bi mala diket du saeta sê saeta tiştek çê nedibû. Ew 14 deqa seqf hat xwarê. Deriyê sînema yek li quble bû yek li çiya bû. Derin veverên ku di laşê te dişewitîn ku ku bûn mînak in bêjin. Ê me, ji serê me heta binê nigê me. Çend roja çend roja tu nav birîna xwe dima? Ez mam sê meha li misteşfa wetenî. Sê meha? Sê meha. Wê çaxê doktorê Misrî bûn. Sînema şixulê 15 mitra dirêj bû. Û dîwarê wê giş çewala lefandibûn boyaxkirî bû seqif. Agir pê ket em li devê derî bûn. Em ê bêlvê de bûn. Me nekir tiştek. Me got agirê adî lo. Birê li tarê wan agir panya ket û da çar saetan tewilî. Me dî agir em tewiqandin. Nema derî dibînin. Derî jî bilind e. Ji vê bilindtir bû. Du de min pê çîkê kir ez şemitîm. Bi de biketim. Çi bi ser min diket, çewal bi ser min diketin. Çewalê seqif ê dîwara.